بخوا ایرو مخص ندواک جبو حمله روز شدت سرجنه به درشمه جنجیان آزادی خواب پارێزە لێ سەرناوێ ندوێ me بخوا تەکوشینا jina ketkar çima em dibêjin tekuşîna jina ketkar ji ber di hemû cihê ku jin têde hene tekuşîn têde heye çem bêjin kesê ku di rêveberiya xwe serdokar dikin çem bêjin jinên ku derfetê em bêjin kar di rêveberiya xwe ser da jêra derneket projeyên biçûk an jî projeyên mezin hatin vekirin ji bo wê jinina ev jî perçak ji civakê û civak jî bixwe şeredarî tê daye bixwe yekser şeredarî û civak bi hevra têkil darin ji ber rojane rastî em dibêjin tekuşînê ku jin dibînin kedê ku didin çiqa xwedî derdikevin çiqas em bêjin ev jin dikarin kedê ku tê dayîn bînin ser ziman lê em meyze dikin jin her cihê tekuşînê ew qas ked didin a qas em bêjin dixwazin rastî hêzî hundirê wê de derdixin ve naşêrin lê kêlek wê her şiddet heye çawa em dibêjin şiddet em mînak bînin hevaleyên jin yê gotssaziya da em meyze dikin sîstemê hevseroketî cem heye jinê ku niha zehmetî dikişînin bixwe di sîstema hevseroketî ew zilamê ku kêlekê çiqa tê qebûlkirin jin vêra kar bike çiqa nirîniyê jin tê de heye niha demê em dibêjin sîstema hevseroketî ji ber rastî ji bo îradê jin derkeve ji bo biryarên jin di hemû ciha da hebin ji bo xurtkirina em bêjin armancê me jina azad jin xwe cihê xwe dor da digirin heman demê de jinên ku niha em bêjin di meşxala da jinên ku di çandiniyê da kar dikin em meyze dikin rojane rastî em nabêjin şiddet lê zehmetî ew zehmetî jî ji bo jin dibe şiddet rastî bi awayekî otomatik mesela mînak em dibêjin ev jin serê sibehê zû radibin diçin em bêjin ber sermahiyê da ber germahiyê da ji ber derfetê şoğil nîne ew mecbûrî kar bikin rastî armancê me ew e ku jin di hemû cihê da kar bikin ne ku em dibêjin jin navê serê sibehê rabin û biçin çandiyê na armancê me jin di hemû cihê da kar bixebtin lê di kar da rastî zehmetî hene zehmetiyê her zehmetiyê zilam kêlek wan se meyze dikin di nav erda jin kar dikin zilamek wan birêve dibe bîst jin ne zilamek wan birêve dibe ew jî zehmetiyê jin e ji ber zilam çawa aqas jin birêve bêne divê tu jin nas bike yani ji bo wê me xwast em îro vê nedwê li dar xînin bi navê tekuşîna jinê ketkar her jinik li ku ye rastî tekuşînik heye di ku dibin bila bibe em bêjin di saziya da di kar û xebatê ku tên çêkirin di hemû cihê da kedê jin tê de heye ji bo wê me xwast em bi hemleyê jin jiyana azadî xwe biparêzin em vê nedwê li dar xînin